Dayikên delal, bavên hêja heta 20 vê mehê li dibistana dersa Kurdî ya bijarte heye. Kesên ku dixwazin bila zarokên wan bi Kurdî hîn bibin, bi Kurdî mezin bibin, bila biçin dibistana dersa Kurdî bixwazin. Ew ji bo me şansek gelekî mezin e ku îro derfeteke dersê Kurdî ji bo me heye. Divê divê em vê derfetê baş bi kar bînin û li ji bo zarokên xwe jî dersa Kurdî bixwazin. Ew dersa Kurdî çawa tê xwestin? Divê em biçin dibistanan ji bo zarokên xwe kî ne ji bo wan daxwazname binivîsînin û bêje ez dixwazim bila xwendekarê min an jî zarokê min dersa Kurdî bibîne. Bi vî awayî jî salê pêş me ji bo wan dersa Kurdî vedibe. Dersa Kurdî ji bo kîjan pola vedibe ez dixwazim wê tiştî jî bibêjim. Xwendekarên ku salê pêş me biçin dibistana navînî an ku îsa xwendekarên çaran e sala pêş me dibe xwendekarên dibistana navîn. Ji çar dest pê dike heta heftan. Em bêjin heştê debasa lê belê salê pêş me xwendekarên pola heşta debasa amadeyî lîsê dibin. Ji bo wan e. Lê xwendekarên salê pêş me dersên kurdî yên debasa dibistana navî bin dikarin dersa kurdî bixwazin. Ji dersa kurdî jî dersa kurmancî û zazakî heye û divê em him dersê zazakî him dersê kurmancî bixwazin ji ber ku îro ew ziman zimanê me ye. Ger em zimanê xwe xwedî nekin, em zimanê xwe neaxivin, em zimanê xwe nenivîsin, em bi zimanê xwe hîn nebin, ma kê kî zimanê me hov bibe? Ji bo wî haw jî bila em vê derfetê, vî şansê dest xwe em vala dernexin, em lê xwedî derkevin û zarokê xwe jî bidin xwendin, bila zarokê me jî bi kurmancî mezin bin, bi kurmancî bixwînin. Îro zarokê me pêşeroja me ye. Ger zarokê me bi kurdî nizanibin, bi kurmancî nizanibin, ma îro kê kî zanibe? Ji xwe em bêjin em derkevin derve gelek zarok bi tirkî diaxivin û ew jî şansek wisa ji me re derketiye ku li dibistana îro dersê kurdî tê dayîn. Ez jî niha mamosteyekî zimanê kurdî ve û dersa kurdî didim û zarok jî bi dersê kurmancî pir bi kêfxweş dibin ji ber ku îro zimanê xwe ye, gelek tiştî dizanin lê belê kêm tiştî dizanin. Bi vî awayî jî em bêjin em dixwazin bila dê bavê me dersê kurdî bixwazin. Ez ji bo me şansek gelekî mezin e. Ez ji we dê bavan rica dikim bila li zimanê xwe derkevin, zarokê xwe bidin xwendin, bidin nivîsandin, bila hînî kurdî bibe. Îro ew zimanê me ye ça em zimanê xwe nizanin û bi zarokê xwe jî bi zimanê din biaxivin. Û dîsa dubare dikim ew şans şansekî mezin e. Sala Parisê kampanya gelek mezin hat meşandin, divê em îsal jî vê kampanyayê bidomînin. Û dixwazim tiştek din jî bibêjim, piştî bijartinê şûnda divê em îcar ji bo mamosteyan jî xebatek bê meşandin. Ji ber ku îro mamosteyên zimanê kurdî gelekî kêm e. Ji ber ku kêm be jî li hinek dibistanan dersên kurdî venabe. Û bi hêviya me ew e ku îro gelek kes dersên kurdî taleb bikin û bixwazin. Piştî talebê jî xwendekarên kurdî xwestin min ji bo wan mamoste bên tayîn kin û mamosteyê dersê kurdî bikan bidin. Gelek spas dikim dem baş.